Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Allah Teala li ser pêxemberê me bin, seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selat we selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin gelî temaşevanan û van hevalê got selam dana min ji waret bê we aleykum selam ve rehmetullahî ve berekatuhu hûn tev de bi xêr hatin gelî temaşevanan bi xêra xwe parve bikin vê weşana zindî li ser Facebookê jî û li ser TikTokê jî bi xêra xwe parve bikin û biecibênin bila xêra we bê gelî temaşevanan em gihana sûretê Secde. Ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rebbê Alemê, şerîet û qanûn û anayasa ku Allah Teala ji me re şiyandî, em gihane sûretê Es-Secde ku tê de behsa secdê dike, êdî lomayê navê wê sûretê Es-Secde. Ev sûretê Secde li Mekkehê nazil bûye, li bajarê Mekkehê nazil bûye û sih ayet in. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Yanî Rehman li vê dinyayê rehma xwe li hemû kesî dike û Er-Rehîm roja qiyametê rehma xwe li mislimana tenê dike. Elîf, Lam, Mîm. Tenzîlul Kîtabî, Şiyandina vê kîtabê, Quran, La reybe fîhî, got ti şek û şube tê de nîne, Min Rabbîl Alemîn, ji teref Rebbê alemê ve ye, ji cem Rebbê alemê ve ye. Şiyandin û daxistina vê kîtabê, got ti şek û şubhe û guman tê de tune ye, ji cem Rebbê alemê ve hatiye. Ma çê dibe ku Allah Teala alemê bixulqêne, însana bixulqêne, bişêne wê dinyayê û ji wa însana re qanûn û nîzam û rehberekê qilawuzekê neşêne. Ya ma mimkun e? Çê dibe? Na. Ya wana fabrîqeyek, hostakek, muhendizek, cîhazekê, elektronîkekê, sinetekî, mekîneyekê derdixê, qilawuzekê, qilanma qilawuziyekê hazir dike, dike wê pakêtê de û tevlî wê mekînê, wê cîhazê difiroşê mexaza û nav milet derdixê piyasê. Ji bo çi? Ji bo ku milet wê mekînê, wê cîhazê bi saxlemî bişixulênin. Zanibin wê mekînê çilo wê peve bikin, wê çawa bişixulên, wê çilo biedilên, wê çawa monte bikin. Gava ew milet, ew mişterî wê mekînê weke wê qilawuza ku di pakêtê de, qilanme qilawuzî, ku weke wê bişixulênê, wê mekîna wî bi selametî bê û wê zemanekî, emrekî dirêj wê fêdê jê bînê. Lê ku bê na wela ez vê mekînê, ez ê weke keyfa xwe bi ser û dilê xwe ez ê bişixulênim, Ava hingî wê mekîna xwe zû xira kê. Ew mekîne di eynî saetê de jî belkî bişewitê xira bibê arize bidê. Ya ma qey însan ji wê mekînê ji wê cîhazê ne bi qîmettir a? Çima ji wê mekînê re qilanma qilawizî heye? Çima ji me însana re di heyat û jiyana dinyayê de ka mê heyat û jiyana xwe çilo birêveber bikin, yonetme bikin, bimeşênin, çima bila Allah Teala qilawizekê neşînê? Allah Teala qilawuz şiyandiye. Qilawuz tenê jî neşiyandiye pêxemberek şiyandiye ji bo ku wê qilawuzê bi me bidê fêmkirin. Weke niha wate got tu cîhazekê, mekînekê, cilşokekê, firaqşokekê, qilîmekê tu ji xwe re dikirê, te êdî serwîs zilamê xwe, hostayê xwe dişênê ew zilamê serwîsê tên li mala te diedilênin. Êdî malûm e ew zilamê serwîsê Çêtir zanin. Îdî wê qilawuzê ji te re dibêjin û tiştna ji te re dibêjin bê hal û hal û bike. Îdî pêxember jî pêxember jî tên ku wê kîtaba Allah Teala xweşik bi me bidine fêhmkirin. Fêhmû gelî temaşevanan. Em yeqûlûne ifterah. Qey ev kafir dibê Muhammed ev Quran ji ber xwe ve îftîra kiriya. Yanî ne Allah Teala gotiya bêbextiya li Allah Teala dike kiriye stû Allah Teala de. Na. Îftîra nekiriya. Muhammed eva gotina negotina û dibê ji cem Allah Teala ye û heq a. Bel huwel hequ min Rabbike. Ev Quran heq a û ji cem Rabbê te hatiya. Ji bo çi hatiya? Lîtunzîra qewmen, ji bo ku tu qewmekî hişyar bikê, ku ma etahum min nezîrin min qeblîke, beriya te tu hişyarvanek, tu pêxemberek ji wa re nehatiya. Tu kesî ku wa bitirsênê bagirê cehennemê wa hişyar bikê kes nehatiya. Leallehum yehtedûn deqene hîdayet bibin. Me ev Quran me ji te re şiyandiya ji bo ku tu wî qewmî, wî qewmê ku berî te ti kes ji wa re pêxember û hişyarvan nehatiya da tu wa bitirsênê bagirê cehennemê û da hîdayet bibin. Allah Teala dibê wein kuntum fî reybin mîmma nezelna ala ebdîna. Eger hûn di şek û şubhê de bin ji vê kîtaba ku me şiyandiye ser ebdê xwe yê Muhammed, dibê fe'tû bî sûretin min mislih. Hûn jî sûretekî weke sûretê vê Quranê bênin. De çima hûn kîtabeke weke vê sûretekî weke sûretê wê çima hûn nayênin? Welew kane min indî geyrîllahî dibê eger ku ev kîtab ji cem geyrî Allah Teala bana lewecedû fî îxtîlafen kesîren. Wê tê de gelek muxalif, muxal, tiştê ku hevdu biz bişkênin, zidîtî û nakokiyê bi hev re bikin wê gelek tê de dîtana. Lê belê ji ber ku ev kitaba Allah Teala ya ne ji texaliyê însanekî ne, muxalif, muxalefet tê de nîne, dijberîtî û nakokî û çelişkî tê de nînin. Fêm bû gelê temaşevanan. Allahu lezî ew Allahê wekû xeleqe semawatî wel erza erd û asîman xuliqandiya we ma beynehuma tiştê navbera erd û asîmana de xuliqandiye fî sittetî eyyamin di şeş roja de xuliqandiya. Di şeş roja de xuliqandiya. Summa peyre istewa alel arş li ser arşê xwe sekiniya. Êdî çawa şeş roja de li ser arşê xwe êdî çawa şeş roja de xuliqandiya û li ser arşê xwe sekinî êdî wê derê Allah Teala çêtir murada xwe pê zanê. Em nakevine wê berfirehiyê de. Ma lekum min dûnîhî min weliyyin wela şefî ji we re ji xêrî Allah tu weliyekî we, tu dostekî we, tu alîkarvanekî we, tu şefaetkarekî we tune ya. Yanî ji Allah pê ve kesî nekine serokê xwe, nekine mezinê xwe. Meymûn. Efela tetezekkerûn. Yaw ma hûn aql û îbret nagin ji xwe re. Yaw ma hûn şîreta nagirin yaw. Yudebbirul emre mine's-semai ilel arz. Yudebbiru yudebbirul emre mine's-semai ilel arz. Ji ezmana heta erdê ew îşa lev radigirê. Ew îşa lev diedilênê. Ew rêveberiya îş û gera kaînatê dike. Sima pey re ye'rucu bil divegerin îleyhî bal va ew îş û kar Hemû divegerine bal Allah Teala va, fî yewmin di rojeke wilo ku kane mîqdaruhu elfe senetin miqdarê wê rojê hazar salê mimma te'uddûne ku hûn dijmêrin. Miqdarê hazar salî ye. Îdî gelî temaşevana avana îdî manê van ayeta gelek mane li wa dikevin berferehî ji wa re lazim a. Em xwe naberdine wê dirê de. Em wê dirê niha halê hazir em nizanin. Divê ku em li tefsîrê berfereh em mêzênin û hinek ayet hene bi zeman, zeman çiqa werê hê ji nû dê werê fêhmkirin. Zalîka ha ew xaliqê erd û asîman e alîmul xeybê we şehadetî bi xeybê jî zanê tişta ne li ber çav we şehadetî û tiştê li ber çav. Tişta ku ji we ve xeyb e û tişta ku ji we ve li ber çav e Allah Teala bi hemû tiştî zanê. El-Ezîz ku di milkê xwe de serdest e kes nikarê xelibetiyê lê bike û El-Rehîm û şefqetê, rehmê, li bawermenda dike ê ku îtaat û taat û teslîmiyetê jê re bikin Allah Teala rehmê li wan dike. Rehmê ji hemû kesî nake roja qiyametê li kafira rehmê nake. Me de gava ku bê rehman yanî li vê dinyayê rehma xwe, nîmetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Lê gava ku bê rehîm. Yanî rehma xwe îdî li axiretê de li mislimana dike, xezeba xwe li kafira dike. Ellezî ehsene kulle şey'in xeleqehu. Ew ê ku çiqa tişta ku xuliqandiye xweşik û spehî, delal û rind xuliqandiye. We bede'a xelqel însanî min tîn û çêkirina însanî, Adem, ji heriyê xuliqand. Destpêka xulqiyeta însan ya Adem ji heriyê xuliqandiye. Suma peyre ceale neslehu zuriyeta wî mîn sulaletin ji wê av û xwînê, mîn ma'in mehîn ew jî ji aveke zeîf got tilopek av. Ew tilopek ava bav di malzaroka dayikê de digihê hêka dayikê. Tilopek ava ew av Piştî 40 rojî dibê av û xwîn, piştî 40 rojî ew av û xwîn dibê qetek goşt, piştî qetek goşt ew goşt dibê hestî, dibê îskelet û piştra goşt li wî hestî tê kirin weke cilekê, kirasekî, ez ana hestiyê me, îskeletê me goşt girtiye weke kirasekî tu lêkî. Yaw ev qatiş di malzaroka dayikê de çêdibin. Kî wilo dikê? Ewî bav û dê got bila zaroka me halo bê, çavê wî halo bin, birhê wî halo bin, pora wî halo bê, bejn û bala wî halo bê, rengê kurê me keça me bila halo bê. Waw çêkir. Na Allah Teala xuliqand. Di neh meha de Allah Teala çêkir û anî dinyayê. Sima peyre sewwahu wî leb ediland we nefexe fîhî min rûhîhî ji rûhê xwe pif kiriyê da yanî sax kir we ceale lekum sem'a û guh ji we re çêkir wel ebsara û çav ji we re çêkir wel efîdeta û qelb çêkir qelîlen ma teşkurûn ev hûn çiqa hindikî şikrê min dikin. Qelîlen ma teşkurûn, ev hûn çi hindik şikrê min dikin. Yaw di malzaroka dê de, yaw ma bavê te û diya te metqeb anîn, marangoz anîn, got em ê çavê kurê xwe kortikê wî vê hastiya me em ê bikolin, qul bikin deqene çav tê de bi cih bibin. Em ê guhê wî bi metqebê marangoz anî metqebê ev her du guh qul kirin û çê kirin. Mezene cihê va çava. Hastî wilo kort a, hastî ya. Ev çav tê de bi cih kir. Ev guh. Allah Teala dibê min çav da we, min guh da we û min qelb da we. Ev hûn çiqa hindik şikrê min dikin. Ev hûn çiqa hindik şikrê min dikin. Yanî heqa bi vî çavê ku min daye we hûn şikir bikin. Yanî hûn vî çavî di tiştê helal û qenc û baş û di rizaya min de hûn vî çavê xwe bişuxilînin. Bi vî çavî li tiştê qenc mêzênin. Bi vî çavî li tiştê heram û guneh li pîrekê rût û tazî nemêzênin. Bi vî çavî neçin casûsiyê nekin li sirrê xelkê nemêzênin. Wela tiştekî bêjim vî zemanî sirr mir nemane. Zemanekî edeb û heya, îman û namûs hebû. Xelkê êvarî perde dikişandin li ber cama. Gotibû êvar beriya ku lampê pêxin perde dikişênin. Deqene ji derve ve li cadê li sikakê însan nava malê nebînin, pîrekê wa keçê wa nebînin. Cîranê wa ê pêşberî wa ma nava hindurû nebînê. Ya û vî zemanî êdî perde merde ne hewce ye, sir ne hewce ye. Ne hewce te herê bi dizî ber pencera hineka tu li mala wa mêzênê. Hewce nake. Yanî vî zemanî ne hewce te herê casûsiyê bike li ber devê dêrî li ber li per pencera tu bi dizî tu bê ez ê nava mala xelkê mêzênim li keçê wa li jinê wa li bûkê wa ne hewce tu mêzênî. Ya vî zemanî ji xwe di va TikToka de ew bi destê xwe jin û mêr vîdyoyê nava malê heta ê odeka razanê yataq odasî, odeka razanê, himamok û serşoka xwe heta tuwaleta xwe, mutfaqa xwe û jina xwe bi cilê şevê derdikevine canlı yayînê vîdyoyê jina xwe dikişênê û tabêjê TikTokê ya. Direqisên, govendê dikin, dansê dikin, kilama dibêjin. Ew jina xwe, ew keça xwe di va TikToka de. Keça wî, jina wî. Yaw ne hewce tu casûsiyê bikî. Ne hewce tu bi dizî mêzênî. Ew bi destê xwe di va TikToka de nava mala xwe hal û hereketê ku ew û keça xwe û jina xwe û zaro li malê dikin weqa tişta tabêje TikTokê. Vî zemanî ne hewce tu erê casûsiyê bikê yaw. Ew perde ji bo çil ber mala we ne ya? Eyvanê ku hûn TikTokê de keça xwe û jina xwe hûn reklam dikin, direqisên û govendê dikin û û va pîsê tiştê fehş û çepel hûn dine nîşandan. Ya wa perda ji ber xaniyê xwe bikin ya. Bila mala cîrana êdî bila we bibînin. Ji xwe vaye milyon kesa di TikTokê de jinê we û keçê we dibînin ya. Hûn çi bênamûs û deyyûs in ey zilamno. Keça te xwe dixemilênê xwe xwe şik dike yanî goye şelpeke lê ye ha şelpa. Yaw şelpa lê bê çi bê ne lê pê çi. Yaw ji xwe xweşikatiya wê di rûyê wê de derdikeve. Heneka dike, dikenê, çavê wê, birhê wê, lêvê wê, xweşikatiya wê hemû li ser a. Kirasekî teng li xwe dike. Ya hûn hûn dixwazin bibine deyyûs. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê deyyûs naçine cennetê ya. Deyyûza wê ku keça wî, jina wî xwe xweşik bike, xwe rind bike, xwe bixemilêne, nîvtazî bi cilê teng û nizam çilo derkeve nav zilama û zilam lê mêzênin û ne xema wî bê, pê aciz nebe, pê rehetsiz nebe ev zilamî deyyûz û bênamûs e ya. Ev çiqas deyyûzî bi hineka xweş e ya. Got di nava sûkê de yek li wê keçikê mêzênê bê hewara ez tacîz kirim. Tecawizî min dike. Ya min ne ewcê te tacîz bike, ne ewcê te mêzênê ji xwe vaye tu vîdeoa xwe bi her tiştê fahşatî û çepalî tu bi zilaman re TikTokê de dikişênî û tu bela dikê. Dikeve canlı yayînê de her tiştê pîs û fahş civatê bi hev re dike. Naxwe Allah Teala dibê min çav daye we, guh daye we û qelb daye we ev hûn çiqa hindik şikirê min dikin. Yanî bi vî çavî, bi vî guhî, bi vî qelbî win şikrê min nakin, win ne di rizaya min de dişixulênin. Bi vî guhê xwe dayîm û tiştê heram û guneh guhdarî dikin, bi vî çavî win heramiya dimêzênin. Weqalû û van kafira dibêjin, Eîza zalelna fîl arzî Ma piştî ku em li ser wê erd yanî di erdê de em rizîn, em mirin, goştê me, hestiyê me winda bûn, riziya bû ax. E inna lefî xelqin cedîd Ma qey em ê careke dî ji nû de em ê çê bibin. Wilo dibêjin yanî qebûl nakin, bi serê wan nakeve. Îdî Allah Teala dibê bel, erê, em ê we wilo ji nû de çêkin. Hum bî lîqaî rabbihim kafîrûn Ewana qebûl nakin. Leqayhatina Rabbê xwe înkar dikin. Dibê em nayêne huzûra Rabbê xwe, piştî mirinê em sax nabin. Qult ji wan re bêje, Yeteweffakum melekul mewtî, Melekê mirinê ew melaîketê ku wezîfedarê birihstênê ye, wê we bimirênê, ellezî wukkîle bîkum, ew melaîketê ku hatiye wezîfedar bi ser we, summa peyre îlâ rabbîkum turceûn, bar Rabbê xwe be hûn ê vegerin. Hûn ê vegerine bar Rabbê xwe. Gelê temaşe vana. Welew tera xwezî te dîtana ya Muhammed îzil mucrîmûn wextê ku ev kafir nakîsû ruûsîhîm serê xwe tewênin inda rabbîhîm li cem Rabbê xwe roja qiyametê wê serê xwe tewênin yê bê Rabbena absarna ya Rabbî me bi çavê xwe dît. We semî'na û me bihîst. Ew tişta ku li dinyayê me înkar dikir, ku me digot em sax nabin, havayê me bi çavê xwe dît. Me digot cennet û cehennem tune ye, hava me bi çavê xwe dît. We semî'na, êdî me hez kir. Ferci'na, ya Rebî me vegerêne, ne'mel salîhen, em ê emelê salih bikin. Inna muqinun, muheqeq em baweriyê tênin. Ya Muhammed xwezî te ev kêlî te dîtana. Xwezî ev kêlîka go roja qiyametê kafir wê li cem Rebbê xwe wilo serê xwe tewênin û wê bê ya Rebbî wela me bi çava dît û me hez kir, baweriya me heya, deka êdî me vegerêna, em ê êdî qenciya bikin. Ê wilo bixwazin. Welew şi'na, eger me xwestana, le ateyne kulle nefsin hudaha, her şexsekî me yê hîdayeta wî dabanê da. Yanî ku me bixwestana me her însanî êne ser hîdayetê. Lê belê em wî bi dihêlin bi tercîha wî, îrada wî. Yanî bi îrada xwe hîdayetê bixwazê min wî hîdayet dikin, hîdayetê nexwazê min hîdayet nakin. Welakin heqqel qewlu minnî, gotin ji min heq bûya, leemleenne cehenneme mînel cinnetî wennasî ecmeîn. Ez ê cehennemê tije bikim ji cinna û ji însana. Ez ê cehennemê tije bikim ji însan û cinnê kafir. Fezûqû. De zewq bikin, de ezabê Allah Teala tehm bikin, bîma nesîtum lîqaa yewmîkum haza, ji bo ku we ev roja ha liqayîhatina vê rojê we ji bîra kiribû. We hesabê vê rojê we nedikir de êdî ezab tehm bikin. Înna nesînakum, em jî em ê we ji bîra bikin. Yanî em ê we di ezab de hêlin. We zûqû ezabel xuldî û vî ezabê dewamî, ezabê ebedulebed ê xalidî tehm bikin, bîma kuntum te'melûn, bi sebeb vê kafirtiya ku we li dinyayê dikir. Înnema yu'mînû biayatîna, Ancak îmanê bi ayetê me tênin. Kî îman û baweriyê bi ayetê me, bi Qur'ana me, bi anayasa û kîtaba me kî îman û baweriyê tênin? Ellezîne ewê ku îzâ zukkîrû bîha, wextê ku ji wan re waz tê kirin şîret, ji va ayeta şîret ji wan re tê kirin, xerrû succeden, xwe tavêjin diçine secdê, xwe tewênin diçine secdê, we sebbehû bihemdî rabbihim û tesbîha dikin digel hemdê Rebbê xwe dikin, wehum la yestekbîrûn û xwe qurre nakin. Ha ew îmanê bi va ayetê me tênin. Xwe qurre nakin û dibê Subhanallah, We bîhemdîhî, Subhanallahî we bîhemdîhî. Ev ayet ayeta secdeyê îdî gelî temaşevan em ê çine secda tîlaweta Quranê. Belê gelî Mislimana di Quranê de çardeh yanî sêzdeh deverê ayetê secdê hene. Wextê ku motê wan ayeta miho wiha rûniştî. Hema rûniştî weke rûniştina tehiyat û ku miho dixwînê tê berê xwe bidê qibla û bi destnimêj bê tê bê ez bi niyet im herme secda tîlaweta Quranê. Ez bi niyet im herme secda xwendina Quranê. Allahu Ekber. Hewlo rûniştî. Ez ha wiha weke ku niha zî rûniştî ma. Ez bi niyet im herme secda tîlaweta Quranê yanî ya xwendina Quranê. Allahu Ekber. Û êdî tê herê secdê. Tê carekê çê secdê û êdî di wê secdê de eynî Subhana Rabbiyel A'la Subhana Rabbiyel A'la û dikarê ji xwe re dua jî bikê. Û êdî dîsa tê bê Allahu Ekber serê xwe rakê û tê selam bidê. Esselamu Aleykum ve Rahmetullah Esselamu Aleykum ve Rahmetullah. Fêmû gelî temaşevanan. A naxwe kî îman û baweriyê bi ayetê me tênin? Ewanê ku dema ku bi van ayeta şîret û waaz li wan tê kirin, diçine secdê û tesbîha dikin û hemdê wî dikin û xwe qurre nakin. Ha ewanê wilo îmanê bi van ayeta tênin. Tedecafa cunubuhum anil mazaci'i û tihêlê wa ji doşeka dûr dikevin. Yanî êvara Radibin şevnimêja dikin. Yanî şeva xwe hemîkî ne ku li ser doşekê dirêjkirî tihêlê wa bi doşekê ve zeliqandî radizin derbas dikin na. Tihêlê wa, kêlekê wa, taniştê wa ji doşekê dûr dikeve û yed'ûne rabbehum û dua û îbadet ji Rabbê xwe re dikin xewfen we teme'en tirsa wa jî ji ezabê Allah Teala heye We teme'en û hêviya wa jî ji cennetê heya, rehma Xwedê hêviya wa pê heya. We mimma rezeqnahum yunfîqûn û wa tiştê ku me kiriye rizqê wa. Di riya Allah Teala de xerc dikin. Fela te'lemu nefsun Nefseke musliman nizanê ma uxfiye lehum ka çi ji wan re hatiye veşartin min qurretî a'yunin ji keyfxweşiya çava. Yanî roja qiyametê ew musliman nizanê ka ji bo keyfxweşiya çavê wî Allah Teala di cennetê de çi jê re veşartiye, hilandiya. Cezaen bîma kanu ye'melûn, ev cezayê wî emelê ku li dinyayê kirina, ew taat û îbadet û îman û emelê salihê ku kirina. Yanî di cennetê de Allah Teala tişt ne wilo ji ebdê xwe yî misliman re hilandina ku ne çava dîtî, ne guha bihîstiya û tiştê wilo neçûne ser qelbê însana jî. Efemen kane mu'minen kemen kane fasîqen Ma ê ku îman û bawerî bi Allah Teala û bi kîtab û qanûna wî û pêxemberê wî îman anîbe, ma wê bibe weke ê fasiq? La yestewûne, nabine yek. Yaw Allah Teala dibê roja qiyametê. Yanî ê mu'min û ê kafir, ê fasiq em wan nakine yek. Nabine yek, ne weke hev in. Efemen kane mu'minen kemen kane fasiqen Ma ê mu'min wê bibe weke û yê fasiq? Na. Kayê çilo bê naxwe? Ferqa wa wê çi bê? Ava Allah Teala ji me re dibêje. Emmellezîne amenû Heçî wanê ku îman û bawerî anîna, kîtaba wî pêxemberê wî qebûl kiribin. Ve amilu's-salihatî û emelê salih kiribin, yanî tiştê ferz anîbine cih, felehum cennatul me'wa, ji wan re ew bax û bexçeyê hazirkirî hene, nuzulen, evane hazirî ne, bîma kanû ye'melûn, bi sebeb wî emelê ku di dinyayê de kirine. Ay wilo bê. Ê mu'min e, em ê va bidine we, lê we emmellezîne feseqû, lê heçî wanê ku fasiqtî û kafirtî kirine, feme'wâhumun-nâr cihê wan e agirê cehennemê ye. Kullema aradû en yexrucû minha, çiqa cara ku bixwazin ji agir derkevin, u'îdû fîha wê carekê dî lê wene vegerandin, û weqîle lehum wê ji wa kafir û fasiqa re were gotin, Zûqû ezaben-nâr, di ezabê agirê cehennemê te'm bikin. Bî ellezî ew ezabê ku kuntum bîh tukezzîbûn ku we wê li virrêt quliban. Ew ezabê ku we digo nîna de bixwin ha deyî dî bixwin. Naxwe ê mu'min û yê fasiq nabine yek. Ma ana di dewletekê de jî ya di hemû dewletê dinyayê de jî însanekî ku di îtaa dewletê de bê, îtaata dewletê bike, ji dewletê re teslîm bê û yekî ku ji wê dewletê re ne teslîm bê, serî li ber wê dewletê rake. Dewlet wan weke hev digire. Yaw tu ji dewletê re îtaatkar î. Tu bi ya dewletê dikê, tu keyfa xwe jê re tênê, qedr û qîmet û hejêkirinê tu jê re digirê. Ê min a jê re nagirim. Keyfa min nayê. Ez serî li ber dirakim. Qanûn û nîzama wê qebûl nakim. Dewlet yê min û te kê yek? Wê dewlet madalya bi te ve bike û dila bidê te, qedro bidê te, meqam û qoltixa wê bidê te. Îmkanatê dewletê wê hemû ênê ber destê te û ber lingê te. Ne wilo? Lê min dewlet ji xwe tiştekî nadê min. Ji xwe madalyakê, odulekê, filanekê tiştekî nadê min. Bi ser de jî ji ber ku ez li ber rabûma, ez wê qebûl nakim, ez wê red dikim, înkar dikim wê dewlet min çi bike? Wê min ceza jî bike, min bikuje jî. Ne wilo? Ya mezin e, ew însan, ew serokê dewletê însanekî weke te ya. Wextê ku tu wî qebûl bikî û yê ku tu wî qebûl nekî, mezin ne weke hev digirê. Yekî ku wî qebûl bikî û yekî ku wî qebûl nekî. Ne weke hev e no. Ne weke hev e. Yani bi tiştekî aqil û mentiq hûn hemû zanin. Ya û Allah Teala jî dibê li vê dinyayê yê ku îman û bawerî bi min û kîtaba min û pêxemberê min û qanûn û nîzam û anayasa min îman û bawerî anîbê û jê re teslîm bûbê û yê ku qebûl nekiribê, red kiribê, înkar kiribê, bûbê kafir, serî li ber me rakiribê. Em ê çawa we va bikine weke yek? Ê? Em ê çilo wa bikine yek? Ê û mu'min û ê kafir em ê çilo wa bikine yek ya û nabine yek? Ê mu'min di cennetê de ya, ê kafir di cehennemê de ye xilas. Ya wî divê dê fêm bikin. Dibê wela kafir jî wê çine cenetê. Ê deka naxwa. Li ber dewletê rabe û bila dewlet te bike qedr û de. Di heydê. Di heydê. Tu li kîjan dewleta dinyayê bê. Serî li ber wê dewletê raka. Heqaretê li wê dewletê bika. Zimandirêjayiya wê dewletê bika û bila dewlet te bike qedr wê de. Bila madalya qoltix û ritba bidê te. Ji xwe nadê te welê te bikuşê. Got berê dabine te jî wê ji te stênê. Xilas ya. Divê wela kafir jî wê çê cenetê. Yanî kîtaba wî qebûl nake. Qanûne û nîzama Allah Teala, pêxemberê Allah Teala qebûl nake û bila Allah Teala roja qiyametê cenetê jî bidê de. Ya ma wilo çê dibe ya? Ev hûn çi qerareke pîs didin ya? Allah Teala dibê Ela sa ma yehkumûn. Dibê hişyar bin ya û tişta ku hukm dikin, qerara ku din qerareke pîs e ya. Ê wekî ku kafir jî wê hene cenetê dina xwe bila hemû bibe kafir. Naxwe Allah Teala ji bo çi kîtaba dişênê? Çima pêxembera dişênê? Dina xwe bibine kafir. Naxwe bila hemû kes bibe kafir wekî ku kafir jî wê çine cenetê ê naxwe bibine kafir. Dev ji dewletê berde yaw tu bi xwe şexsê xwe. Însanekî ku keyfa te jê re newê neyarê te bê. Tê deriyê mala xwe lê vekê. Na. Tu bi ereba xwe tu di bere derbas bibê. Gova li ser rê ya. Li benda ereba ya. Tê ereba xwe li ber sekinênê tê wî li ereba xwe siwar bikê. Na. Ya wî însanekî ku neyarê te bê. Keyfa te jê re newê. Keyfa wî ji te re newê. Heta çavê wî li neyartiya te bê. Yaw tu wî li mala xwe mêvan qebûl nakê. Tu ereba xwe lê siwar na lê nasekinê, tu wî li ereba xwe siwar nakê. Lê tu dibê vaya bila kafir dînê Allah Teala, îslama wî, kîtaba wî, pêxemberê wî, qanûn û nîzam û anayasa wî qebûl nekin, hereket, henek û tinazê xwe pê bikin, serî li ber rakin, neyartiyê li ber rakin û bila Allah Teala wa bê cenetê yaw. Ev tu çi dibêje yaw? Tu çi qerareke pîs didê yaw? Çi qerareke pîs hûn didin ya. Tu neyarê xwe nayênî mala xwe. Tu neyarê xwe li ereba xwe siwan nakê lê tu dibê ka bila neyarê Allah Teala Allah Teala neyarê xwe bê cenetê. Allah Allah. Ya hûn çi pîs hûn qerara din ya. Kafirek ava li vê dirê mesajê dinivîsênê kafireka. Henekê xwe bi cenetê dike û henekê xwe bi horiya dike. Belê ê me mislimana bawermenda di cenetê de horî li benda me ne. Ê te jî di cehenemê de zebanî li benda te ne. Zebaniyê cehenemê ew melaîketê ku wezîfedar in di cehenemê de wê ezab û îşkence bi te bidine kirin, ha ew jî li benda te ne. Zebanî di cehenemê de li benda te ne, ê mislimana jî zilamê bawermend jî di cenetê de nimetê cenetê û horî li benda wan e. Tamam. Bibeece ey kafiro. Henekê xwe bi ayetê bike, henekê xwe bi Quranê bike. Henekê xwe bi cehenemê bike. Allah Teala bê de zewq bikin, de wê cehenemê tehm bikin. Divê ez ê henekê xwe bi cennet û cehenemê bikim û de bila ez herime cennetê jî. Yaw kafir cehenemê qebûl nake, cennet dibê tune ye, cehenem nîne. Dibê ez dînê wî qebûl nakim û dibê ka îdamê bê rehma Xwedê li kafira bê. Na wela xezeba Xwedê li kafira ye. Cihê wana cehenemê ye. Hinek kafir hene ku ew bimirin, herin bi çavê xwe cehenemê bibînin jî û Allah Teala dîsa wa vegerênê dinyayê ew ê dîsa li kufra xwe vegerin. Êdî vanê wilo cehenem ji heqî wa werê. Ancax cehenem ji heqî wa derê. Xilas. Henekê xwe bi ayetê Allah Teala bikin. Ey kafirê kafir no. وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى Gelê temaşevana em ê vê dê bidine sekinandin. Va esra gelê temaşevana. Sûretê Secda em gihane ayeta bîsta me xilas kir îdî ya 21 înşallah em ê piştre dewam bikin. Belê gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja mîne di xêr û xweşê de Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru dawana en elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.